Em ê vê beşê jî bi nivîsa Fehîm Işık ku di rojnameya Welat de nivîsandiye em ê biqedînin. Fehîm Işık bi taybetî balê dikişîne ku Iraq ber bi şerekî navxweyî ve diçe. Aloziya li Iraqê her diçe mezin dibe, gel li dijî dizî û gendelliyan li ser piyan e. Pêşengtiya vê tevgerê jî Muqteda Sadr dike. Alîgirên Sadr li Bexdayê berê xwe dan Herêma Kesk, ketin parlamentoyê û bi rojan di parlamentoyê de rûniştin. Dema hêzên Sadr li parlamentoyê dest bi rûniştinê kirin, hin hêzên din bertek nîşan dan. Ew jî bi girseyî ber bi Herêma Kesk ve meşiyan. Ev yek jî bû sedem ku hêzên Sadr dawî li rûniştina parlamentoyê anîn. Niha li ber hêzên Iraqê du rê hene. Ya ew ê biryara hilbijartinek nû bigirin û careke din herin hilbijartineke pêşwext, yan jî ew ê dest bi şerekî mezin a navxweyî bikin. Sedr niha bi kontrol tevdigere. Hêza xwe nîşan dide, lê rê nade ku hêzên dijî hev in werin hemberî hev. Piştî ku hêza xwe nîşan da jî ji bo hilbijartinê bang kir. Ev kontrol heta kê derê bidome nayê zanîn. Diyar e aliyên din jî bi kontrol tevdigerin, ew jî naxwazin şerekî navxweyî biqewime. Bi vê boneyê piştgiriya banga hilbijartinê ya Sadr kirin. Heke di rojên pêş de aksiyonek din dernekeve mimkun e ku parlamento bicive û biryara hilbijartina pêşwext bigire. Di vê aloziyê de ya herî balkêş rewşa hêza ye. Başûrê Kurdistanê jî tê de hemû hêzên li Iraqê çekdar in. Hemû aliyên siyasî her wiha xwedî hêzek taybet a leşkerî ne. Bi dehan hêzên Şîa, Sunne û Kurdan hene, her hêzek di nava xwe de jî belav belav in. Ev yek derfet dide ku dewletên herêmê û dewletên bi bandor yên navnetewî bikaribin aliyên siyasî yên Iraq û Başûrê Kurdistanê kontrol bikin. Di serî de Îran û Tirkiye ji Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bigirin heta Erebîstana Siûdî destê gelek dewletan li Iraqê û Başûrê Kurdistanê hene. Bawer dikim ku ev hêz jî naxwazin vê gavê li Iraqê şereke navxweyî derkeve. Bi gotineke din şereke navxweyî di berjewendiyên xwe de nabînin. Rast e, vê gavê naxwazin şer derkeve, lê naxwazin dawî li aloziyê jî were. Çareserkirina pirsgirêkên Iraqê aramî jî bi xwe re tîne. Aramî, destêwerdana dewletan bêbandor dike. Bo vê yekê jî zext didin da ku alozî bidûme lê veneguhêze şerekî. Kin û kurt, ev rewş zêde naçe, ya rast jî heta aliyên siyasî yên Iraq û Başûrê Kurdistanê dev ji berjewendiyên xwe yên hizbî bernedin û ji bo çareseriyek mayînde hewl nedin ew ê alozî mezin bibe û yeqîn ew ê şerekî mezin ya navxweyî derkeve. Şereke navxweyî ya ereban ew ê bandora xwe li kurdan jî bike. Mimkun e ku kurd jî careke din dest bi şerekî navxweyî bikin. Gotina dawî, Aloziya 30-40 salên dawî bi şerê Iraq û Îranê dest pê kir. Piştî hatina hêzên navnetewî alozî mezin bû. Bê sîstemî ne tenê pêşî li aloziyan vekir. Bi xwe re sedan hêzên ji hev cuda derxist. Niha her hêzek dewletek e. Di her dewleteke piçûk de jî dehan aliyên cuda yên tenê li berjewendiyên xwe yên taybet difikirin hene. Xetera herî mezin jî ev e.